Dema we xweş be gelî temaşevanan. Xwedê siheta bedenê bide, afiyetê bide we, huzûrê têxe nav mala we. Îşev jî em dixwazin basa lehengekî Kurda, mêrekî mêrxas û lehengê meşhûr di nav şêx û mela de hem şêx e hem mela ye, Mele Mistefa Berzanî em jiyana wî hinekî bi kurtahî bêjin. Exlebê însana nas dikin û dizanin, lê mixabin gelek jê evê ana esra nû jiyana wî, çelengiya wî, zor û zehmetiya wî nizanin, dixwazim bi kurtahî bînime ziman. Berzanî û jiyana wî di sala 1933 hatiye dinyayê û di sala 1979 çûye ber emrê Xuda. Mele Mistefa Berzanî digihîje malbatek dînî û kifşe di Iraqê de. Aîla Berzanî alim û zahid bûne. Evê malbatê pir îşkence û nexweşîn ji destê hikûmeta Tirk û Iraqê dîtine. Çawa ku Tirkan bapîrê wî Şêx Ebdulselam li bajarê Mûsilê de xeniqandin. Wexta ku Tirkan qanûna Con Tirk Tirkê Toranî li bajarê Stenbolê derxistin, bi serokatiya Tel'et Paşa Cemal Enwer û Mistefa Kemal bûn. Wê çaxê di sala 1980 de alim û zanayê Kurdistana Başûr gihîştine hev û di mala Şêx Muhemed Nûrî Birîfkanî de civiyan. Tevî birayê Mele Mistefa Şêx Ebdulselamê biçûk û gotin gotinê xwe kirin yek. Ku herin Stenbolê ba Babê Alî ve ba Sultan ji bo hinek kirin û kirinên qenc û baş di Kurdistanê de bête kirin. Piştî daxwaziya wan qebûl nebû, Osmaniya rabûn leşkere leşkerekî mezin şandin Kurdistanê. Şêx Ebdulselam piştî ku hate esîrkirin û hate şehîdkirin. Ew çax Mele Mistefa zarokî sê salî bûye. Tirkan ewî û dayika wî esîr girtin hanîn Diyarbekirê bi qasî neh meha Mele Mistefa û dayika xwe li Diyarbekirê zîndan kirin. Piştî Şêx Ebdulselam, birayê wî Şêx Ahmed serokatiya kulfetê xwe kir. Şêx Ahmed gelek mêr û çeleng bû. Dema Şêx Mehmûd Hefîd serhildana Kurdistanê di sala 1919 dijî Îngilîziya de hingê Şêx Ahmed û gihîşte Şêx Mehmûdê Berzencî û gelek name şandin ba serok û eşîran ku ew jî bigihîjin Şêx Mehmûd. Îngilîziyan bi hovane girtin ser gundê Berzan şewitandin, wêran kirin û dan li ber bimba û topan û jin û zarûk û kal û pîra kuştin. Dîsa jî Şêx Ahmed li ber Îngilîziya nehate rayê. Sala 1931 ê mîladî Şêx Reşîdê Lolanî bi hevaltiya hikûmeta Iraqê cîhad îlan kir ku Berzanî re şer bikin. Lê piştî ku şer derket Berzanî ew bê dest û perîşan kir. Di sala 1932 de hikûmeta Iraqê vê carê bi alîkariya balefirên Îngilîz bi Berzanî re şer kirin. Lê dîsa jî ser neketin û ordiya Iraqê dîsa perîşan kirin. Di sala 1935 a serkomî Silêmaniyê bûn û li wir rawestan. Dîsa di sala 1943 ji Silêmaniyê derket û dîsa hate herêma Berzan û digel leşkerê Iraqê şer kirin. Serokwezîrê Iraqê Nûr Seîd bi Berzanî re hevdîtin kir. Di sala 1945 Hikûmeta Iraqê zanî ku nikare digel Berzanî şerê berxwedanê bike, rabû quwet ji Îngilîzan stend ku quweta hewa Aqiliyetî digel ordiya xwe girte ser herêma Berzan, hingê Berzanî mecbûr paş de çû. Rewşenbîriya Mele Mistefayê Berzanî. Dema ku Berzanî mezûn bû bi qederê şeş salan li ber destê seyda û mamosta feqîtî kir û xwend. Piştî çar salan li Berzan jî dersa fiqhê û şerîetê xwend û malbata wî serkomî li bajarê Silêmaniyê kirin û xwendina xwe yê îlmê erebî li wê qedand îcaze di îlmê hedîs û tefsîrê de stend. Dema ku Berzanî gotinek bigota, Her gotina xwe bi Qur'ana pîroz yan bi hedîsa pêxember mikum dikir. Hem miletê Kurd pir jê hez dikirin, çiko bi dînê xwe ve girêdayî bû. Heta carekê hakimê Iraqê xwestin ku Berzanî bixapînin û bikujin û rabûn komek ji alima şandin cem wî ku aşîtiyê navbera wan de bête kirin. Çiko Berzanî bawerî bi zilamê siyasî nedikir. Hêj ku ew negihîştibûn bal Berzanî, tev de tev de hatin pejiqandin û ew alim giş mirin, çimku madeyên pejiqandinê hakimê Iraqê xistibû di nava cilê wan de, haya wan jê tune bû. Evan alima tev teqiyan û mirin. Wexta di nav Kurdistanê de lihevxistinek şerek çêbûbûya, Berzanî xeber dişand digot herin ba melayê Kurdistanê bira we bi qanûn û qanûnê şerîetê we ji hev biqetîne. Berzanî digot îslametî hem dîn e, hem dewlet e, hem destûra jînê ye. Heta carekê Berzanî Şêx Elî Osman ra got ez dixwazim ku li gundekî ji gundê Başûr rûnêm û dersa ulûmê şer'ê bidim. Heta demekê li gundekî de rûnişt lê dîsa hikûmeta Iraqê ji wî nehewiya dîsa rabû dest bi serhildanê kir. Bibûrin. Partiya Demokratiya Kurdî PDK di 16 heyva sisiya 1946 mîladî de Mele Mistefa ji bo serokatiya Partî Demokrat hate bijartin. Belê evê partiyê quwetek pir mezin ji Berzanî digirtin. Eger ne ew bûya ev partî nedigihişte îro. Heçî luqeba generaltiyê hikûmeta Mehabatê ew nav û nîşan pê ve danî. Piştî sala 1947 a Sewra Qadî Mihemed vemirî û bela bû, Berzanî nikarî bizvira Iraqê, rabû bi 500 şervana ve berê xwe da Sovyetê. Rûsya. Ji Mehabatê derbazî Iraqê bûn, paşê derbazî Tirkiyê bûn, paşê derbazî Îranê, dîsa derbazî Tirkiyê û paşê gihîşte Rûsya. Lewra van dewleta li ber wan kemîn datanîn. Loma wisa dikirin û cihê xwe ewez dikirin, riya xwe ewez dikirin. Heta xwe gihandin Rûsya. Piştî ku 12 salan li Rûsya ma, rabû dersa akademiyan zimanê ulûmî, îqtîsadî, coğrafî û lixetê Rûsî dida. Ser bilindaya Berzanî di nav Kurdan de. Yek. Mele Mistefa misilmanek pir qenc û ji malbatek misilman bû. Dido. Xwe gelek dişkênan di xwarin û vexwarin û û wergirtinê de, lîbasa de. Sisê. Xwe ji hevalê xwe mestir û pêştir nedikir. Çar. Nedixwest ku yek bi navê serokatî gazî bike bêje serokê min. Hez nedikir. Pênc. Gelek durist û dilovan bî ji bo miletê Kurd. Heta dixwest ku ruhê xwe ji wan re fîda bike. Şeş. Gelek caran digot xwezî her melayên zana li rex min hebûna. Heşt. Gelek caran digot xwezî ev şerê û kuştegirî li rex zordestan biya. Gora Seydayê Nemir li gundê Berzan e, şikur ji Xwedê re min ziyareta gora wî kir, Xweda kire nesîbê min. Berzanî bavê sê kur û qîzekê ye, Mesûd Berzanî, Îdrîs Berzanî û Ubeydullah Berzanî. Rehmetî Ubeydullah Heşt sala li Besrayê dikeve zîndanê, paşê salekê li Bexdayê dikeve zîndanê, paşê serbest berdidin û di sala 1973 dest bi Kurdistanek serbixwe dike. Di sala 1974 de 74an dive Baqan heta zemanê Seddam dewam kir. Sala 1980 de hate îdamkirin. Îdrîs Berzanî bi krîzê çû û Xuda siheta bedenê bide Kek Mesûd, ew maye diyariya Seydayê Nemir Mele Mustefa ye. Hezar rehmeta Xuda bibarin li serok ê Nemir Mele Mustefa û hevalê wî û pêşmerge, ev ê ku mirine, ev ê ku şehîd bûne. Ev ê sax jî siheta bedenê ji wan re dixwazim, hîvî heye ku rohniya wan bide me. Em bi kurtahî gihîştin jiyana Seydayê Nemir, Mele Mistefa, heta carek din hûn tev de bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn hemî emanetê Xuda bin.